hevalenmeyi ya partiya demeli megeriyan. Gotun li gunde şemreğe şevat derketiye, şevat heke pırmezine u gele kesşi li nav şevat edemane. Jberku hevseroka şaredariya şemreğe jive gundi bu agahi zu u blaz gihaşt aliyeme de. Piştiku agahi gihaşt aliyeme tabi peşiyem çun nexoşxaneya Mêrdînê jiber ku gelek caran sevkiyatên ambulansan jî li bajêr de pir zêde çêdibûn. Rastî tirseke pir mezin laliyeme de jî çêbû. Em jî çûn serdanî nexoşxaneyan mekir. Tabi kaosek mezin hebû, hem birîndar hem ek jiyana xwe ji dest dabûn, hejmara wan nediyar bin ji xwe hîn bû yer di domiya, yani şewat nehatibû vemirandin. Ji ber wê yekê hîn kesên ku birîndar bûne an jî li nav agir de mabûn dima. Piştî wê yekê me tabî hewildanên xwe yî a kamûyê me kir. Hevalên me beriya ku şewat ji xwe dest pê kirib û me agahdar kirin, gotin cihekî çiyayî ye. Ji ber wê yekê ambulans jî û itfaiye jî gelekî li wir de nikare agir kontrol bike. Ji ber wê yekê îku me jî hewilda ku zû bi zûbawayekê lezgînî balafirên ku ji ser ezmana agir ve dimirînin lez bi lez bilawerin ji bona şewatê kontrol bikin. Hevildanên me nivî rengî çêbû. Her wiha bi wezareta tendurustiyê jî em ketin têkiliyê ji bo ku li gelek birîndar hebûn, ji bona derfetên nexweşxaneyan jî bêhtir zêde bibe, li wir de jî em ketin têkiliyan. Tabî her wiha em ji gel jî me agahî distand, lê belê riya gunda hatibû girtin. Ji ber polîsan, polîs asker rê girtibûn. Ji ber wê yekê gelek kesên ku dixwastin agir bimirînin jî aslında ne gihaştin jî agir. Lê ji bona ku ji her awayî kêmasî çêbibûn, gel bi daxwaza xwe, bi derfetên xwe çûbûn ser agir de û xwestibûn agir bimirînin. Lê ew jî bû sedema gelek wendahiyan bi rastî. Lê pêşî dibe ku em wendahiyan hinekî lê kolin, ew jî em hinekî din berê xwe bidin belkî 40 sal berê. Ji ber ku ev 40 salê li ser vê ednigariyê pisîkrêkeke tedaşê heye. Yani her havînî, her ku dema zat tê, dema çandiniyê tê, pisîkrêkek tedaşê dest pê dike û ev xwe bi qutkirina ceyranê xuya dike. Ceyran qut bibe, av jî qut dibe. Lê gundî vî tiştî jî aciziyên xwe tînin ziman. Yani hûn niha herin ji keseke gund bipirsin, herkese ve heman bersiv bibe. Her roj 8 saata li vî gundî de ceyran tê birîn û vê germahiya Mêrdînê de gava ku ceyran qut dikin û dîsa ceyran vedikin ji bo ku ev sîstema ceyranê pir kevne 40 sal berê hatiye çêkirin. Hîn ev santralên ku ceyran dimeşîne hîn jî 40 sal berê mane, yani gelekî kevnin ji texta em dikarin bêjin dîrekên wan ji texta ye, an jî têlên wan gelekî kem bûye. Gava ku tedaş ceyranê qut dike, aslında bi ceyranê re dilîze, ku bi ceyranê re bilîze ji xwe bi agir re dilîze. Yani her der prezeye ji xwe ku çirûskek pir biçûk jî ji ceyranê, ji panoya ceyranê der bikeve, dibe ku ev bibe sedema gelek şewat jî ev çey bûye. Yani li vê gundî de cara pêşî şewat nayê çêkirin. Gundî li gor gundiyên ku dibêjin, sê roj berê jî ji xwe li vir de şewat bi heman sedemê dest pê kiriye. Yani ji ber ceyranê dest pê kiriye. Ji ber wê yekê gundî gelek çaran çûne dilekçe jî dane, gotine ev direk, ev sîstema ceyranê 40 sal berê maye û gelekî kevne, gelekî riske ji bo me. Em çandiniyê dikin û her gavê jî ev ihtimala şewatê bi van direkan de dîsa dubare dike. Ji ber wê yekê gelek caran jî hewildan ne gundî bi derfetên xwe. Lê belê ti hizmet tabî ki nehatiye kirin. Tabî ki dîsa pêwîstiyên gelek kurt, hebûna gelek kurt û riskên pêşiya
gelime disa hatiye bin pekirin u hemen revşide domandine jiberve yekeyi ku disa şevat ekemezin despekri le ev şevat şevatindin ba ve faktora ba heneki cudaye denek pirkinde pir belav buye u kesin ku bi derfetin xoxasına hem ajalen xo bi parezin hemji zeviyen xo bi şikleki agir ne gevan çune jibona ku şevat eve mirinin jiber ba ev şevat wan dorpeç kiriye u ev jin nav şevat edemane yek çune yek adın ji du de çuye Yani jidama ku şevat, habera şevat hatiye hatta naha hem partiyen me, hem hefşaredarin me, Wane, Ahmede, Batmane, Merdine, Nafçeyin Merdine, Şırnağı, u heruha vekilin me, hemu kes gele kurt em dikarım bu bejin, bavaye ki dildari, bavaye ki çi de sevan kavimi, brasi rıvır de hatın pişkiriye ki mezindan. Şemreği. Ev yek buna hani hez da me. Em birine xe bi piştevaniya xe em dikarim bi bejindi kevinin. Ecber ku tı hizmet jixe hatta naha iktidar devlet nekiriye bi hemu daxwazê me, bi hemu nerazibûnên me, bi hemu dilekçeyên me jî tı guhertin çêne bûye jixwe piştî naha jî çê bibêjî gelek tiş mewan dakiriye. Ji ber wê yekê ku em bi piştevaniya xwe, bi hebûna xwe, bi hêza xwe em li virin, em li cem gelê xwe ne, heta ji me bê çi destê me werî jî em ê li vir bin, heta dawiyê jî em ê bibin pişta hevdû.